Li piştî rêgirîkirin li Serokê Parlemanî ji bo ku vegere bo Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê ji zarê çend berpirsekên bala helwîstê tundê xwe li bara Tevgera Goran û Serokê Parlemanî ragihand. Fazil Mîranê Sekreterê Mekteba Siyasiya Partî bo medyayên partî ragihand, Lefatnama prosesa siyasî digel Goran helweşandiye. Fazil Mîranî ragihand, êdî Goran beşdariya hikûmetê nîne û postê Serokê Parlemanî jî li gor lefatnekê daye Goran ku hatiye helweşandin. Di dirêja karvedanan de Ceferê Mînkî berdevkê fermî yê Partiya Demokrata Kurdistanê jî ragihand, partî biryar daye nûnerên Tevgera Goran li parleman û hikûmetê nevegerine Hewlêrê bo ser karên xwe. Ê Mînkî bi serokê parlemanê gotiye ku nabe seredana Hewlêrê bikey, bi keyfa xwe hatinûçûnê bikey û dewamê bikey. Di demekê de li sinûrê jêrdeselata Goran baregehên partî tên şewitandin, kadirên partî tên kuştin. Kemal Kerkûkî endamê Mekteba Siyasî ya Partî jî bi dengê Amerîka ragihandiye, partî bawerî bi tevgera Goran nemaye ku bikar be kar bike bo bineciyê li Herêma Kurdistanê. Kemal Kerkûkî gotiye, projeyê partî bo çareseriya rewşa herêmê ew çendê careke din hikûmetê darêje. Her li dirêjaya karvedanan de Elî Hisên endamê Civata Serkêdatiya Partiya Demokrata Kurdistanê, partî meseca zelal bi xelkê Kurdistanê aliyan daye û li çend rojên dahatî wê dest bi gotûbêjan digel aliyan bike. Sebaretî biryara Partiya Elî Ewnî endamê serkirdayetiya evê hizbê ragihand ku Goran hewl da hemû Kurdistanê ne aram û bê xizmetguzarî be. Her lewraş partî neviyaye xelk di na aramiyê de bimîne û ew biryare daye. Elî Ewnî ragihandiye Goran berdewam bi rêya medyayên xwe ve viyaye û rêya pêşmerge dabezîne. Ew endamê serkirdayetiya partî gotiye, Goran hemû awayek hewl didin bo yê çendê Kurd bi hîviyên xwe negihe.